Gelî birayêt ezîz, meztirîn sîfet ya evroke şayî et nabeyna me de zelamî cilkekê bêserober wel'iyazû bîlah bi navê cilkê kurdî ew bi xwe cilkê kurdî ji vî cilkiyê berî e. Cilkekê bêserûber nîvek pitir cismê vê jinê derdikevît. Mucessem, nîfrîs, serkol û kiçê wî jî her wesa bi dîv ve û dê qesta dawetê ket. Û li dev wî adî ye jî destê jinka xwe bigirît yan zelamekê jî destê jina wî bigirît û li dawetê bi reqsît jî. Dawetê jî biket. Evet bêjna vana bêxîretêt eslî, evêt eslî evêt xwe bêjne xelkekê gelî bira ez mirovek haşa wel'iyazû bîllah mirovekê deyoth im bo min xem nîne kî biçî destê jinka min bigirît. Wel'iyazû bîllah Rabbil alemîn me parêzît. Bo min xem nîne kiça min kî ji gel derkevît. Wel'iyazû bîllah. Bêjît bo min xem nîne kiça xwe beme kîş heflê û kiça min bi reqsît ser mêzê bi reqsît jî bo min xem nîne. Û kiça wî û jinka wî li ber sîngê bîko zavat reqsin wekî meymînka. Wekî meymînka, wekî erinta û firinta cariyêt Ebû Lehebî. Tu hindê bi xîretî dibê daweta birayê min e û daweta nizakê ye û ê baş e dawet dawet dibêjîte te jinka xwe kiça xwe bike meymînka bi reqsîne rîske dawet dibêjîte te xwe bêxîret ke xwe deyûth ke dawet dibêjîte te Biheştê li ser xwe heram ke bo vê daweta henê. Misecilê dane ser milê xwe û bireqse. Dawet wet bêjte te. Yan dawet pêxemberê te gotiye te ewlîm welew bişatîn. Welîmekê dane, şîvxwarinekê dane. Yan dê filiklor berze bît wekî ev ê berî çendekê gotî hindeka filiklor berze kir filiklorê kurdî êdî em neşên musîqal daweta lê deyn dawetêt me hemî kirine şîvxwarin. Eger tu mirovekê bi xîret bî havê tu hêşta dilê tiyê hosa bi sojî. Ku zirînî? Dawet şîvxwarin e, şîvekê dide xelkekî, eger te nebît wê jî nede xelkekî. Î'lan ke babo ev e, min ev kiçe bo kurê xwe xast û xilas û çû. Ne hewce ye xwe ji biheştê heram key. Ne hewce ye xwe nîşa xelkekê bidey, bêjiyê gelê xelkê we dît ev e daweta min bû li filan qa'ê bû û ez haşa wel'iyazû bîllah mirovekê bêxîret im, ez deyyûth im min bihejî ser xwe heram kir. Hewceyê vê xirê naket. Ji Rebbil Alemîn me parêzît û her kesek jî xwe niyasît û ev qaê daweta evê şûlken jî teb'en evê çindgirin ew jî xwe niyasin. Ji Rebbil Alemîn Ezze ve Cel gotî Rebbil Alemînê divêt hîn tewbe bikin. De em zivrîn tewbe bikin.